Pisporên Rûsî di formata Masa Glover de encamên sala yekem a rêveberiya nû ya li Sûriyê gengeşî dikin. Beşdar li ser wê nêrînê hevrêz in ku ji bo serokatiya nû ya Sûriyê gelek zehmet be ku kontrola xwe li ser tevayî welêt biçespîne û rêveberiyeke kara ava bike. Bi nêrîna hevbeş, Sûriye bo demeke dirêj bi nezelaliyê re rûberû be û nikaribe di pêşerojê de wek dewleteke yekgirtî û navendî bimîne. Ne pêkan e ku Sûriye wek dewleteke unîter bimîne, lewra defakto li bakur û rojavayê xweseriya Kurdan heye. Li başûr herêma Swêdayê bi rastî cuda bûye, perav jî dikele û divê herêmên di bin kontrola Tirkiyeyê de jî neyên jibîrkirin. Ew herêm jî ji mêj ve xwedî desthilateka xwe û aboriya xwe ye, şêniyên wê herêmê êdî tirkî diaxivin. Ji serdana Serokê Demkî yê Sûriyeyê Ehmed Şera ya Moskowê 15 Cotmehê vir ve dîplomasiya Rûsyeyê hewlên xwe ji bo baştirkirina têkiliyên bi Şamê re çalaktir kiriye. Heta Wezîrê Derve Sergey Lavrov xemxuriya xwe ji bo pergala siyasî yê Sûriyeyê jî anî ziman û ji desthilata nû ya û dewletên cîran jî xwest ku xweseriyê Kurdan qebûl nekin. Lê belê nêrîna dîplomat û siyasetên berevajî vê yekê ne. Rûsya ti caran daxwaz nekiriye ka Sûriye divê çawa be. Bila Sûriye bi xwe biryarê bide. Lê bila carnan bala xwe bide peywendiyên me yên li gel Çaçanan. Wan Çaçanan ku 25 sal berê li dijî artêşa me şer dikirin, niha li Ukraynayê li gel artêşa me ji bo berjewendiya Rûsyayê şer dikin. Loma jî divê bi daxwazên otomiyê li hev bike. Eger na dê Sûriye wek dewlet nemîne. Ankara может, может. Enqere jî dikare siyaseta xwe li hemberî Kurdên Sûriyeyê biguhere û we pê razî bibe ku li wî welatî Kurd bibin xwedî mafên siyasî. Li gorî piraniya pisporên Rûsî di maweya sala borî de erkê herî sereke ya Moskowayê parastina kontrolê xwe li ser baregehên leşkerî yên li Tartus û Himêmîmê bû ku Moskow di dema serokatiya Beşar Esed de ji bo 49 salan kirê kiribû. Ev baregehên serbaziyên Rûsyayê li Sûriyê nehatine derxistin lê ta niha hemû hewldan, hemû gotûbêjên di asta herê bilind de ji bo berdewamkirina hebûna wan baregehên li Sûriyê hêjta negihîştiye garantiye û li gorî nêrîna çavdêran stratejiya Rûsyayê vê gavê tenê ew e ku hebûna xwe li Sûriyeyê biparêze. Kamîşedadî Rûdaw, Moskow.